Dîsa dibare baran li ser warê Sumbulan. Tu rabe bihilhilîne xwişka Leyla û Arîna. Şehîd Hevrîn Xelef. Hevrîn Xelef bû sembola têkoşîna aştiyane ya ji bo mafê jinan û demokrasiyê li Bakur Rojhilatê Sûrî. Baran li ser warê Sumbulan. Ew endezyareke sivîl û siyasetmedareke Kurd e û sekretera giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê kar kiriye û ji bo pêşxistina yekîtî û jiyana hevbeş di navbera pêkhateyên gelê Sûriyê de kar kiriye. Tu rabe bihilhilîne xwişka Leyla û Arîna. Şehadeta wê di cotmeha 2019 de bi destê çeteyên dewleta Tirk ya dagirkerê di êrîşa li ser herêmên Bakurê Sûriyê de bû xaleke girîng û sûceke ku raya giştî ya herêmî û navneteweyî hejand. Miskin Hevrîna delal. Hevrîn Xelef li bajarê Dêrikê yê herêmên Bakurrojhilatê Sûriyê ji dayik bûye beriya ku ber bi çalakiyên siyasî û civakî ve biçe beşa endezyariya sivîl xwendiye û di warên cuda de kar kiriye. Serê Kaniyê bêre Efrîn. Ew weke rêbereke ciwan derket holê ku ji bo bidestxistina armancên şoreşê di pêşxistina demokrasî û dadmendiya civakî de dixebite. Şengal bi hûne û hene bike. Xebata wê ya siyasî ji bo avakirina civakeke nû li ser bingeha beşdariya di navbera hemû pêkhateyên civaka Sûriyê de di nav de Kurd, Ereb, Suryan û yên din bû. Hevrîna delal. Çabe Wê weke sekretera giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê kar kir, partiyeke ku hewl dide sîstemeke siyasî ya demokratîk pêk bîne ku mafê hemû pêkhateyên Sûriyê bê cudahî garantî bike. Kaniyê bêre Efrîn û Şengal. Di nehê cotmeha 2019 de dewleta Tirk ya dagirker bi hevkariya komên xwe yên çete êrîşeke dagirkeriyê di bin navê Baniya Aştiyê de da destpêkirin. Dehêle Cezîra min sembola te. Ev êrîş li gel binpêkirinên berfireh ên mafên mirovan û kiryarên tundûtûjiyê ku sivîlan û binesaziyê dikin armanc di nav bêdengiya navdewletî de bû. Di encama êrîşê de bi deh hezaran şêneyên herêmê koçber bûn û geleke gund û bajarok wêran bûn. Li seranserî welat. Di 12 cotmeha 2019 de Hevrîn Xelef li ser rêya navneteweyiya Hesekê Minbicê M4 ji aliyê çeteyên Ehrar Eşşerqiyê yên çeteyên Tirk ve di dema operasyona dagirkeriyê de ket kemînê. Perîne derabe Cezîra. Li gorî raporên bijîşkî li ser laşê wê şopên îşkenceyê heye, ev jî nîşan dide ku şiddeta li wê hatiye kirin. Ne tu tenê namîne. Li ser Şehadeta Hevrîn Xelef ne tenê bûyereke asayî ya şerê Sûriyê bû, ew suîqesteke siyasî bû ku kesayetek navdar ku ji bo aştî û demokrasiyê dixebitî bû hedef. Ev tawan bû sedema hêrseke berfireh û şermezarkirina navdewletî ji ber ku ew weke tawaneke şer û binpêkirina yasaya mirovî ya navdewletî hate dîtin. Serî welat ji bo te re perîne. Piştî qetilkirina Hevrîn Xelef ji çar aliyên cîhanê şermezar kirine rêxistinên mafên mirovan û mirovahî ev bûyer weke tawaneke şer û armanckirina sivîlan binav kirin ku Neteweyên Yekbûyî banga lêkolîneke serbixwe li ser bûyerê kire. Di qada navneteweyî de gelek sazî û rêxistinên mafên mirovan bang lê berpirsyarên sûc kirin û balkişandin ser binpêkirinên giran ên dewleta Tirk û çeteyên wê li herêmên Bakurê Sûriyê û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Şehadeta Hevrîn Xelef bandorek mezin li ser hişmendiya raya giştî ya Sûriyê û cîhanê hişt, ew sembola jinên bihêz û bi israr bû û kuştina wê jî hewldaneke bû ku dengê aştiyê û demokrasiyê bibire. Lê belê mîrat û ramanên wê hîn jî di dilê gelek kesan de zindî ne, gelek jin û ciwan li ser şopa wê dimeşin ji bo bidestxistina civaka ku Hevrîn Xelef her tim bang tê de dikir, civakeke li ser bingehê azadî, edalet û wekheviyê di navbera hemû pêkhateyan de. Kuştina Hevrîn Xelef mînakeke berbiçav e ji hovîtiya ku Sûriyê di şerê navxweyî de dîtiye û nîşan dide ku asta gefên jin û çalakvanên siyasî ji aliyê dagirkeriyê û çeteyên wê ve rastî wan tên. Lê belê mîrateya Hevrîn Xelef berdewam dike ku nifşên nû ji bo aştiyê bixebitin û parastina mafên jinan û demokrasiyê li Sûriyê û cîhanê bike.